Berpirsê Ofîsa Pêwendiyan ya Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê Hesen Mihemed Elî behsa întegrasyona bi hikûmeta Sûriyê re kir û got, ew dixwazin her tişt li Sûriyê ji nû ve were avakirin û wê avakirinê bi hev re çêbikin. Serkirdeyê Mesedê eşkere kir ku niha valabûneke destûrî li Sûriyê heye, destûreke ku hemû pêkhate li ser yek bin tune ye, hilbijartinên şefaf û rewa meşrû çê nebûne, desthilata ku heye jî ne rewa ye ji ber ku bi hilbijartin nehatiye avakirin. Got, hemû rêveberiyên ku hene jî bi hukmê de facto kar dikin. Hesen Mihemed Elî got, Ew întegrasyona ku bi wateya helandinê ye qebûl nakin, ew dixwazin her tişt li Sûriyeyê bi şeraketeke niştimanî were avakirin. Tekez kir û got, Divê Sûriya pêşerojê welatekî demokratîk, pirreng û ne navendî be. Di demekê de ku li Tirkiyê behsa proseya çareseriyê careke din germ bûye, Aliyên siyasî yên wî welatî bi daxuyaniyên li dijî hev helwesta xwe nîşan didin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan aliyên din bi têkdana proseyê tawanbar dike. MHP jî tekez dike ku ew rê nadin kesekî proseyê xerab bikin. Dem Partî desthilatê jî bi dirûtiyê sûcdar dike û dibêje ew proseyê weke wesîleyekê ji bo armancên xwe yên siyasî bi kar tîne. Dem Partî ji desthilatê xwest êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê tehdîd neke. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Serokkomarê Tirkiyê ye li Melatiya Bakurê Kurdistanê. Bu muhteşem kalabalık bunun için burada. Behsa pêvajoya çareseriyê û astengiyên li pêşiya wê dike. Örgütün Suriye'deki uzantılarını kışkırtarak Arzı mevûd peşindeki. Bi teşwîqkirina alîgirên rêxistinê yên li Sûriyê, piştgiriyê didin armancên siyonîstên ku li navçeyê li pey berjewendiyên xwe ne. Wate, wan hemû amûrên xwe yên berdest xistine tevgerê, derew, provokasyon, bêbextî û dezenformasyon. Armanca wan zelal e û ew jî sistkirina wê pêvajoyê ye ku heye. Wekîlê Serokê Koma MHP'ê li bajarê Wanê got, Banga hilweşandin û çekdanîna PKK'ê hemû pêkhateyên rêxistinê li xwe digire û rexne li Hesedê jî girt ku hewl dide astengiyan ji pêvajoyê re çêke û Îsraîl jî bi handana Hesedê tometbar dike. Altını kalın kalın çizelim. Bu süreçte. Bila em bi zelalî tekez bikin, ti danûstandinek, rêkeftina jêrbijêr, pakêt û îmtiyazek di rojevê de nîne û nabe jî. Ev pêvajo bê navbênkar, bêyî qutbûn, bêyî tu bargiraniyê, bêyî danûstandin û ejindayeke nehênî ye. Dem Partiyê di daxuyaniyeke hevbeş de li gel çend partiyên çepgirên Tirkiyê rexneyan li desthilatê digire û dibêje, Desthilat ji danûstandinên derbarê dayîna statuyeke bo Kurdan li Sûriyeyê nîgeran e û şûr ji kalan derxistiye. Amaje bi wê yekê jî dide, gotina Erdogan di ahengên Melezgirê de ku got şûr ji kalan tê derxistin û daxuyaniya Bahçelî ku amaje bi rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG, û Şamê de kir û got eger pabend nebe destwerdana leşkerî ya hevbeş dê rû bide. Bi zelalî diyar dikin ku pêvajo çawa ji aliyê desthilatê ve wek amûrekê tê bikaranîn. Tirkiye YPG wek baskê pkk yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dibîne. Niha jî ku hikûmet ji bo pêvajoya çekdanîna pkk kar li ser çarçoveyeke yasayî li parlamentoyê dike, dibêje ku divê YPG jî weke pkk çekan deyne. Qonaxa yekem ya operasyona li dijî DAIŞ'ê li Kampa Hol îro bi dawî bû. Hêzên ku beşdarî operasyonê bûne ragihandin ku 11 endamê DAIŞ'ê li kampê hatine girtin û hejmarek ji şebekeyên terorîst ku li kampê bûn ji nav birine. Hêzên ku beşdar bûne şervanên YPJ'ê ne, yên HSD'ê ne û hevpeymaniya navdewletî alîkariya wan kiriye, hêzên Amerîkî. Roja Înê pêncê vê meha Îlûnê hêzên asayîşê li nava wê kampê dest bi operasyoneke li dijî terorîstên DAIŞ'ê kiribûn. Dem dosya Efrînê ji we re vedikim. Li Efrînê Rojavayê Kurdistanê ji ber zêdebûna bûyerên diziyê, dizî gelekî zêde bûye li wê derê, xelk êdî çi dike? Bi xwe nobedariya xwe dike yanî. Welatî dibêjin çekdar û erebên hawîrde milk û malê wan didizin, pezê wan didizin, berhemên wan yên çandiniyê didizin. Dibêjin hebûna hêzên hikûmeta Sûriyê jî li wê derê nikarîbûye rê li ber diziyê bigire. Hejmarek gundî li gundê Celemê Efrînê nobedariyê dikin da ku rêgiriyê li diza bikin. Li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji demekê ve diyardeya diziyê pir zêde bûye. Bi şevan tiştê nav malan, pez û sewal û berhemên zeviyên cotkara tên dizîn. Xeyonekî nome ji te em sibê hefteyê bûyên em dişixulin em berkulê ne îsoto ne û bi şev jî were herezilqê biskine çi heromê dizane. Mişkilê min dizo jî mişkilayonê em kê ku bihana em bizonin. Demê noka şara dima xew kir. Çavkaniyekê ji herêmê ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku çekdarên grûpan û erebên hawirde yên ku li herêmê mane diziyê dikin. Roja ewlehiyê li Efrînê roj bi roj kêm bûye ji ber ku fesaîlê diz derketin û emin am nikanî seytara xwe li ser bike. Ji ber wê dizi li gelek li deveran zêde bûye li navçeyên Efrînê tevda û li dawiyê jî li gundê Celemê wek tê xuyan bi roj deng karê xwe îvarê jî pandina gundê xwe dikin. Roj bi roj hîvar hîvar dizi tê kirin. Hin caran jî hewlên diziya mal û milkê Efrîniyan roj bi nîvro dibe. Wekî vê bûyera ku tê de erebekî hawirde hewla diziya mala pîremêrekî Efrînî li gundê Meydankê dide. Çavkaniya ku ji herêmê ji Rûdawê re axiviye dibêje, tevî ku hêzên ewlehiya giştî yên hikûmeta Sûriyeyê li herêmê bi cih bûne, haletên diziyê zêde bûne lê kêm nebûne. Hisên Omer, Rûdaw.